Di nava beşê zimanên zindî de zimanê kurdî heye, hûn dikarin ji zarokê xwe re hilbijêrin. Di nava zimanê kurdî de jî du zarava hene, kurmancî û zazakî. Hûn dikarin yekî ji wan ji boy zarokê xwe jê bigirin. Dema ku 10 zarok jê bigirin di polekê de, di sinifekê de û ew dibistan neçar e mamosteyekî destnîşan bike lê gelek caran wiha nabe, pirsgirêk jî derdikevin, dibêjin mamoste nîne yan dibê eger hûn hilbijêrin jî ev ders wê neyê xwendin û gelek pirsgirêkên bi vî awahî derdikevin lê divê mirov israr bike, divê mirov li ser raweste, bişopîne, biçe dema bê xwestin gilî bike ku zarok karibin ji wî mafî bêpar nemînin. Di dema pêş de dibe ku zêdetir bibe. Eger daxwaz zêde bibe wê ew demjimêr jî bêne zêdekirin. Bo Kurdan destkefteke di rewşa niha de ji nebûnê çêtir e weke ku gelek kes dibêjin. Ziman me got tiştekî zindî ye bi rastî dema ku tu pê neaxifî hêdî hêdî ber bi nemanê ve diçe, ber bi mirinê ve diçe. Em ê niha rapirsiya ku herî dawî hatiye kirin ji we re pêşkêş bikin. Em ê bi hev re lê binêrin ji aliyê Samerê saziya lêkolînên meydanî ya sosyopolîtîk ve hatiye kirin, îro hate belavkirin, nîşan dide ka zimanên ku di nav malê de û li derve têne axaftin li hinek herêman li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê kîjan ziman in, rêjeya axaftina bi wan zimanan çend e. Kesên ku beşdarî vê rapirsiyê bûne li gorî herêman hatine dabeşkirin. Dabeşbûna beşdarên rapirsiyê li gorî herêman bi vî awahî bûye. Bakurê Kurdistan ku ew dibêjin Başûrê Rojhilatê Anatolyayê 45% xelk beş ji beşdaran ji wê deverê ne. Ji 20.5% beşdarên vê rapirsiyê ji Rojhilatê Anatolyayê ne ku ew jî Bakurê Kurdistanê ye. 16.8% wê jî ji herêma Marmarayê ne aliyê Tirkiyê ye. Pirsa serekî ku ji wan hatiye kirin, zimanê te yê dayikê çi ye? Tu bi kîjan zimanî diaxife? Bersivên wan bi vî awahî derketine, 82.8% gotine zimanê min î dayikê kurmancî ye. Ji ber ku li Bakurê Kurdistanê bi giranî hatiye kirin, Kurd in ango piraniya beşdaran. 9.4% wan gotiye kirmanckî, zazakî ye zimanê min. 3.3% gotine kurmancî li gel kirmanckî û zazakî. Ev ew malbat in ku dayik û bav yek kurmanc e yek zaza ye, dibe ku wiha be. 2.2% wan gotine zimanê min erebî ye. Ji ber Li Bakurê Kurdistanê li hinek deverên weke Mêrdîn, weke Ruha, Wêranşarê Ereb jî hene. Kêmîneyeke hejmara wan ne ewqas zêde ye lê hene. 2.2% jî gotine zimanê min î dayikê Erebî ye. Wekî din bêguman gelek zimanên din hene. Çerkezî 0.9% in ji beşdarên vê rapirsiyê. Ê ku bi lazî û gurcî diaxivin, zimanê wa yî dayikê ew e, 0.7% derketine. 0.5% jî pomakî diaxivin, osetî û suryanî. Suryanî demekê hejmara wan zêdetir bû li Mêrdîn, li derdora Mêrdîn, li aliyê Diyarbekir lê niha gelekî kêm mane, piraniya wan koçber bûn, çûne welatên Ewropayê, çûne Amerîka û deverên din. Pirsa din zimanê nav malê ye ku ev gelekî girîng e. Di nava mala xwe de tu bi kîja zimanî daxifî? Li derve tu dikarî gelek hincetan nîşan bidî, tu bibêjî her kes li derve belkî bi kurdî nizanibe yan li dam û dezgehên hikûmî dibe ku hinek kes bibêjin ez newêrim bi kurdî biaxivim. Lê di nava malê de kontroleke bûye awahî nîne, kes darê zorê nîne ji te re bibêje tu çima bi kurdî diaxivî. Bersiv bi vî awahî derketiye, 49.5% wan gotiye ez di nava mala xwe de bi kurmancî diaxivim, 38.1% wa jî gotine em di nava malê de bi tirkî diaxivin. Bêguman rêjeya kesê ku bi kurdî, bi kurmancî diaxivin li gorî rapirsiyên berê zêdetir bûye lê dîsa jî ne li gorî pêwîstiyê ye. Rêjeya axaftina li malê ango. Tu çi qasî di nava mala xwe de kengî tu bi zimanê dayikê diaxife? Yê ku gotiye her demê ez bi zimanê dayikê diaxifim di nava mala xwe de 41.5 in. Yê ku gotiye pirrê caran ez bi zimanê dayikê diaxifim 28.1 in li gorî vê rapirsiya ku hatiye kirin. Li hemberî zimanê nava malê, zimanê jiyana civakî jî pirsîne ji van beşdaran. Ango li derve bi piranî tu bi kîja zimanî diaxifî li vir rewş tê guhertin. 60.1 ê beşdaran gotiye ez di jiyana xwe ya civakî de bi zimanê tirkî diaxifim. Piraniya wan jin in, mixabin gelek caran rexne di vî warî de li jinan têne kirin ku jin zêdetir hem bi zarokê xwe re hem jî li derve bi tirkî daxifin. Mirov hinek cara li dij derdikeve, mirov naxwaze qebûl bike lê di rapirsiyê de jî ew yek derketiye 79.2 yê jinan gotine ez di zimanê xwe yê jiyana civakî de di dema xwe ya derve de di jiyana xwe ya civakî de bi zimanê tirkî diaxifim ne bi zimanê dayikê ne bi kurdî. Rêjeya axaftvanên zimanê tirkî li gorî temenan hatiye pirskirin ji temenê 18 heta 24 saliyê. Ango di nava gencan de 69.8 gencên me tê wê wateyê bi zimanê tirkî diaxifin li derve. Temenên 55 heta 64 saliyê kesên hinekî êdî ber bi navserebûnê ve diçin, 64.3 ji wan gotine em bi zimanê tirkî diaxifin û rêjeyeke bi rastî gelekî zêde ye. Hem di nava kesên navsere de hem jî di nava gencan de rêjeyeke zêde ye ku bi zimanê tirkî diaxifin di jiyana xwe ya derve de. Hûn çi qasî bi zimanê xwe zanin, di kîjan astê de hûn dizanin? Xwendin, nivîsandin, axaftin evana hemû cuda cuda hatine pirsîn. Yê ku gotine ez tenê tê digihîjim bi kurdî ango zimanê xwe yî dayîkê dibe ku zimanê wan ne kurdî be yê dayîkê suryan bin, ereb bin lê piraniya wan kurd in. 45% gotiye ez tê digihîjim. 37.5 gotiye ez diaxifim bi zimanê xwe. 23.3 jî siyan jî gotine ez karim bixwînim jî bi zimanê xwe. 17yan tenê gotiye ez dinivîsînim jî ji ber ku mesela nivîsandinê bi rastî dibistan jê re pêwîst in. Li malê bi derfetên xwe mirov dikare heta radeyekê biçe, fêr bibe lê ji bo bi başî karibî binivîsînî dibistan yan jî fêrgeh yan kurs lazim in, rêjeya wan kêm e 17% ne. Yê ku gotine ez nikarim binivîsînim lê karim biaxifim, fêm dikim û pê bidim û bistînim, bixwînim gotine sedî ango rêjeya wan 36.6 e ku nikarim bi zimanê xwe yî dayikê binivîsînin. Pirsa din ku bi rastî ew jî yek ji pirsên serekî ye. Çima tu fêr nabî? Qedexe niha nîne. Tu dikarî li mala xwe fêr bibî, tu dikarî li ser medyaya civakî fêr bibî, tu dikarî biçî kursekê fêr bibî. Çima tu fêr nabî? 58.1 wan gotine ji ber ku dibistan nînin ez fêr nabim. Yê ku gotine qedexe ye ji ber wê yekê ez nikarim fêr bibim 19.8 e lê xuya ye wana zanyariyên xwe nû nekirine, update nekirine, niha fêrbûn ne qedexe ye. Mirov dikare di mala xwe de jî fêr bibe, mirov dikare biçe kursekê fêr bibe, riyên fêrbûnê gelek in. Yê ku gotiye malbat min fêr nake jî 13.8 in dibe ku evana piranî genc bin yê ku li hêviyê ne malbat wa fêr bike. Bi zimanê dayikê tu bi zarokan re diaxivî yan na? Ev jî yek ji pirsên serekî ye. 57.1 ê wan gotine belê ez bi zarokê xwe re jî bi zimanê dayikê diaxivim lê 42.9 ê wan gotine na ez bi zimanê dayikê bi zarokê xwe re naaxivim. Bêguman rapirsiyeke gelekî berfereh bû, pir jî girîng e, zanyariyên girîng tê de hebûn, me tenê hinek beşê wê jê girtin.